اما سر هلبجارتنین چارده گلانین پارلمنتو و سروکوماریا ترکیه باخون مگوت لستودیوی فهم اشق روزنامه و میوانی می هوال فهم نه دو شف دسلات فاشیستا که به مهب طایب اردوان با اوای کی فرمی چارده گلانه بریارا نوکرنا هلبجارتنان دی چارده گلانه دراگهان دستیا بلندا هلبجارتنیا دولت ترکجی اریکر با اوای کی فرمی او روجه دی لپیشیا گلین باکور کردستانی و ترکیه چارده گلانه هلبجارتنین جبو پارلمانتریه و سروکوماریا ترکیه پیکوره چجو دابونا وی هلبجارتنه جوان هلبجارتنین دما بوری هيا بطيبت دمان بيواجويا 2002 حتى نهام بنر yani 2002 hatta 2015 merevdikare vek heyamek belki o heyama jinav kudu merevdikare jehev vekatini behen aliyan ve lej 2015 virdeci heyamek dene yani beguman ne tane hılbjartına 2023 2015 hatta nova hemu hılbjartının ten çekirin giringi van hey taybetmendi van hey le evcar tişteki denji xuyaye ferqa heri mezin eve dubendiya dinav devlet edeci dve hılbjartın ede be aşkereyi derketiye hole çava bejim 2015'da dema ev iktidara kun hacil serkare rejima Erdoğan hilveşya eku ve hilveşandine pek ani be aşkereyi xuya bu. HDP bu, gerek Kürt bu. Yani hafte Haziran'da serneketin. Ledure hem bu devlet pek ve bir yarek istendin. Yani ev ittifaka kunu hadi bejne millet ev jitna vikari de bu. Hükümet damez çeynekirin, hükümetekinu çeynekirin, peşil HDP'ye girtin, ku HDP jitkari bu bebe şirki hükümeti her vaha de yeke Mijdari de hilbijartinek nu çekirin. Heman sal. Jadur de piştra tişteki din hat hole ku mirov be aşkereyi dikare beje Komar 1923'de hatta mezrandın piştivi siyaseta kırkirin ile hember Kürt hatep karalin hatta suyu haşta gerek tişteyin xarab çekirin yani beset hazaran Kürt katil kirin. Şark islahat buna duydum. Hemu cüreyin xube. Le pişti sala suyu haştan edi ev xu da hasbandın ku emser ketine o siyasetek dindan berxu yani le her 10 sale careki disa bir darbe ki bir renge ki destlattariya xustatiya xud parastı. Le mirov dikari beje ku pişti sala 1938'dan cara yekem buku be hükümeta AKP be destlattariya faşistiya Erdoğan ve siyaseta kırkırın edan berxu yani carekidin ve geriyan politikaya 1923 plana çoktanine plana çoktanine jotmaha 2004 heman tişti beje yani ev plana çoktanine plana kırkırın bu ev plancı plana devleti bu yani tane seri ya AKP ne bu eğer ya AKP bana hatta Droj Beryavi Bahçeli Çiçernet malı Erdoğan dikir yani ve hain nişandı da o her vaha dici destlattariya serokatiye jidert yani rayadariya takekesici kabul netkir fakat bu planı ve dest bir kar kirin lur tişteki din derket hole Nel Bakuri Kürdistan'ı, Ali siyasi ve Ali leşkeri ve Nel Başuri Kürdistan'ı, Neci Lirojavay Kürdistan'ı, ev devlet, lehember hemmu zahtu zulmahu ev siyaset ahu peknani. Beguman, gele Kürt berdeleki pir gramdan. De hazaran kes juvalat derketin mecburman. Hazaran kes hatın zindani kirin, و مخابن هزاران کس جی باشور روجاوای کردستانی به تایبت لیل باکوری کردستانی جی شهید کتن. آخرین کردستانی جاره کدن هات داگر کرن. افرین هات داگر کرن. گریسپی هات داگر کرن. سریکانی هات داگر کرن. باشوری کردستانی با آوایی کی فرمی نابجنه هاتی داگر کرن لیل باشوری کردستانی. Axin qasi du se bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji alî dewleta Tirk ve hatiye dagirkirin. Heta 2 kilometre ketiye nav hatiye dagirkirin yani. 2017 ve. Lê hember van siyaseta
qirker dîsa jî tiştek net karibûn bikin. Plana çok danînê pêk nehat. Pêvajoyeka qirkirinê bû lê. Aynen wisa. Pêvajoyê de plan pêk nehat. Ev heft salê borî pêvajoyeke mezina qirkirinê bû li dijî Kurdan. İja divê heyamê de her ku ew şer mezin kirin, aloziya navvan de mezin bû. Her ku berxudana Kurda zêde bû, aloziya navvan de zêdetir ber bi pêş veçû. Çima ji ber ku ew plana xwe pêk nanîn ji alî aborî ve têk çûn, ji alî civakî ve têk çûn. Di ser de jî ev ertêş hat, ku ertêş jî bandorekî pir mezin kir. Yani yazda bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilweşiyan ji binî ve hilweşiyan. Yani ser 100,000 ve dibêjin insan jiyana xwe ji dest dayê belkî bigîje 200,000 jî. Tabloyekî wisa ye. Bi 10,000 avayî hilweşiyan. Ser de ev jî hat û beriya jî ji xwe ev tablo dihate dîtin. Yani êdî li ber sistemê rênema bû. Ya ve bi AKP ve bi MHP ve bi tamamî hilweşin yan jî wê ji bo xwe dest bi pêvajoyekî restorasyonê bikin. Ha divir de tiştekî din heye, divê heyamê de îja di pêşerojê de jî gelek tiştên mühîm hene. Fakat ji alî me ve gava em binirxînin ji alî Kurda ve ji alî ev berxudanekî bê hempayê bi salan tê meşandin û her wiha berdelekî mezin tê dayîn em binirxînin. Yek tiştekê ye, ev tiştên ku bi rêya Erdogan û Baxçelî carekî din dewlet da meşandin û ku carekî din siyaseta qirkirinê da berxwe yani vê tişta ceribandin dibe ew têk biçin. Yani her çi dibe bira bibe bi nêrîna min ev meseleyekî gelek giringî dibe ev destlata faşîst têk biçin. Bi çi rengî be çawa be divê Bi çi rengî dibe bira bibe. Îca divir de hemû rê olaga merov dikare bikar bîne. Îca divir de tiştekî din jî heye Migotiya destpêkê de dûbendiya nava dewletê jî derketiye holê. Aşkereye. Çawa bi taybet ew hatin çûyîna Meral Akşenerê de me vê tişta baş dît. Hatin çûyîna Meral Akşenerê de. Meral Akşener bi qenaata min bi serê xwe neçû nehat. Bi planekî çû hat. Çimkî êdî nav dewletê de aliyekî xuya dike ku ji bo parastina pêşerojê hin gavên din dixwazin bidin pêşiya xwe. Yani mirov bi awayekî aşkere bêje ew netewperestên nav CHP'dê ne lê feqet ew hin aliyên Kemalîst ya ku ji xwe dibên çepgir yani evên ku meriv wek netewperest dikare bi wan nav bike û hin aliyên din demokrat yên nav Tirkiye yani evana hinek ji wan muhafazakarên kevinin bi taybetiyên wek Alî Babacan û êdin yani evana êdî peyvên cuda cuda dibêjin. Dibêjin ku li vî welatî Kurd hene, li vî welatî eger em ji bo pêşerojê jiyanekî hevbeş çênekin nedamezrînin em nikarin xwe jî biparêzin, statiya xwe jî biparêzin. Te behsa dûbendiya de nava dewletê de dewleta Kurd kir em aliyekî ve bînin li cem AKP MHP li cem wê tifaqê ji aliyekî ve jî destwerdana wê ya li nava tifaqa millet heye. Yani behsa wê dikê ez bawer dikim. Yani ez behsa dewleta Kurda kim. Devlet eşxwe yani Kur falan. Raydarên tevgera azadiyê weke destwerdaneke. O statü parêzin. Belê. Wana dibêjim. Hin aliyên statü parêz qirkerin hin alî jî êdî bi rengekî statûyê dixwazin bi hevbeşê biparêzin. Ev ya ferqekî mühim e. Ferqekî mühim e. Yani eger bi rastî Kurd 5 salan da divê berxudana bê hempayê ya ku bi rastî ji damezrandina komarê heta niha tê meşandin û ev 40-50 salê dumahiyê jî bi şerê çekdarî tê meşandin bi ser ketibana şoreşa xwe pêk anî bana mirov dikare bu tiştekî din ba xwe bêje. Lê îro hatiye wê raddeyê ku êdî bi taybet di guherînê de Kurd divê şîrîkatiya xwe ya weka beriya damezrandina vî dewletê dema vekirina meclîsa ewl şîrîkatiya xwe carekî din bi eşkereyî derxine holê. Yani
ev tişta dibe devlet jama birengeki kabul kılır lehevkirineki vara. Ama ev lehevkirin her vaha avayki stratejik ji ve belki salancı bigrit peşer rojede fakat nav devleti de hin aliye dinci bir avay de fikrin edip kanaat amın. Disa heza Kurdan diyar dikez bavart kimnuru ve heza Kurdan diyar kerbe. Ev tüne bana şu mevan tiştana gengeşinet kir. Yani ev hemu hezin kuvahatın ser Kurdan. Jibo tüne bikir. Bele aliye bir yardayın helvesta wan livu tevgera wan lehemberi Kurdistan edbejim. Tifaka kunha em bahsa vetkin tifaka millet kun bahsa vetkin. Jadver de ya her mühim civakitid beji madem heza Kurda vet işte derhist oli ev nikarın önünde bakın jnuha şimdeci Kurd u hemu aliyindin yen doste Kurda. Tena seri xumer beje Kurdçi belki kemdimine çepu, sosyalistu, hatta liberalu, muhafazakaru aliyen den ku birasti dostaniye ki Kurd gel Kurda danine u dijberiya. Ama ben taybeti ser giringiya heza Kurdan HDP ittifaka kedu azadiye rola wan ve divê hilbijartinê de piştî hilbijartinê wê çi be taybetî gelekî behsa rola wan dikin rêjeya dengên wan dikin bê çawa bandorê li encama hilbijartinê bike em ê ser wê rawestin niha hin bûyerên rojane nû hene têkildarî hilbijartinê diqewmin wisa tê şîrovekirin du biryarên dadgeha destûra bingehîna dewleta Tirk têkildarî HDP yek biryar dabû ku hesabên wên xezînê bên biloqe kirin ew biryara xwe betal kir û ya din jî parastina devkî taloqî yazdê Nîsanê kir. Tu vê çawa şîrovetkê taybetî va her du biryarên dadgeha destûra bingehîn têkildarî HDP. Niha merim dikarim dilekî rahat bêjim biryarekî baş e. Çünkü ev devleta lîstok bi her avayê xwe ve dikare hin gavên din jî bavêje. Çünkü tiştekî wisa ku bi taybet ve heyame di navbera saatekî de gelek tişt diguhere. Saatekî de gelek tişt diguhere. Yani bana gelek car me bi çavan dît. Eger tu avayekî yasayî binerî xu ew biryara dadgeha ji bo girtina HDP'ye bêhukkiye. Yani siyasiye. Siyasiye. Ev jî siyasî ne? Aynen öyle. Ev siyasiye bêhukkiye. Yani çe hukuk rênade. و هر وها او بلوقه کردن پرش خود حقوق ده تشتک ساتنه. Yani gor destura bingehin ya Türkiye tutkari du cezayam bidi partiye ki ya vi bigri yanjı te peri bloqa ki yani jüye du cezayı peftir tiştektire tu cezayı ki vakt tedbirek derdi peş. Tu manavi tune yani ve çayı dadgehe bi kadiri cezab de beje me perete bloqa kir. Ama divir de gaven siyasi davejin. Jibo çi gaven siyasi davejin. Nuha yazda endamên dadgeha bilin hemû ji alî ve destlatdariyê ve hatiye hilbijartin divê heyama destlatdariyê de derketine pirî wan jî rastarast Erdogan bixwe ji derdora xwe kiriye endamê dadgeha bilind yani jî endama dadgeha bilind. İja divî warî de tu nikarî bêjî vana birastî biryarekî huquqî girtine bi gor wê biryara huquqî meşyane. Yani çıma çünkü yazda Nisan kirini dehe Nisan ede Roja Dumayi eğer bu gor ve takvimi Roja Dumayi'ye endamanı. Hatta dehe HDP endamı khudda hındır u yazdayım. Namzeti parlamenteri. Da hındır u ujliş kava yazdayım heyde mervdkari garanti bir de ku bicvin serabu bejne ku negirt parti. Projek taybet xuya dike. Dehê Nîsanê roja dawî ya diyarkirina namzetan, radestkirina lîsteyane û yavdê Nîsanê paş ve dixê daxwaza HDP eşkere bû. Got sê meh paş ve bixê. Çima tu me mehekî tu paş ve dixê? Ha eviya bawerî nade. Ew biryara rakirina blokeyê jî. Bi qenaata min ew ji xwe tiştekî bêhuquqî bû. Yani siber roj eger ev mehkeme birengekî din were roje ve suç kirine yani ew yazda endam bi wê biryarê suç kirine ew ji bo xwe vê biryara girtine bi qenaata min yani sporê wan ên huquqê digotin profesorên wan digotin yani zanistên wan digotin dadgeha destûra bingehîn di huquqa me de tiştek wisa tuneye wekî min got yani destpêkê de jî min got yani tiştek di huquqê de tuneyê wek cezad din wek tedbîr digirin ew ji bo wê rêkî rakirin.
Ama yani ev dibe brengeki hişyari bide bi taybet HDP eşku ev jî gava ve tişta dibêjin şirovetkin dibêjin plana ATN'ni hatta zeyci plan hene birastî jî hene yadınca alternatif dayine pêşa. Tabii her vaha edi ji sala nodî vir de Kürt partiyên xwe ya eşkere danîn û nodî kadî ketine hilbijartinê û piştre jî gelek caran ketin hilbijartinê êdî Kürt divî warî de pisporin. Bê alternatîf namînin ama zen nakim ku hinde bi hêsanî jî bawerî bînin dadgeha bilind ya Tirkiye û bgo wê baweriyê jî gavan bavêjin yani siberoj wê hin alternatîfên din jî wê derkeve Niha em dizanin hinekî xwedwarê şerê taybet de pispor kirine. Hîle dek û dolap li deverekê de hilbijartinan de hilbijartinên ku heta niha pêk hatine. Diziya dengan, dengên gelan li cihekî, nîşandana rêjên encamên hilbijartinê li cihekî bi nûçeyên beriya hilbijartinê jî dixwazin di nava civakê de, di serê civakê de, di serê mirovan de tevlî heviyê bikin. Ev jî nîşaneya wê yekê ez bawer dikim. Yani lê HDP dibêje, timî dibêje weke te gotî planên me A, B, C hene alternatîf me danîne pêşa. Plana herî mezin çi ye navandî? Yani divê em viya baş bizanibin. Erdoğan piştî sala 2015 çi hilbijartin bi pişkiriya gel serneketî di çi hilbijartinekî de. Di hemû hilbijartinan yan lîstik hebûye yan jî bi rengekî din zext ser civatê hatiye danîn. Yekê mijdarê de jî wisa bû. Bi hezaran kes hatin qetilkirin. Di rewşekî neasayî de hilbijartin çebû. Di hilbijartinên din de hemû deng hatin revandin. Bi taybet hilbijartina çûyîn ya serokomariyê de 2 milyon deng ji nişkava ji holê rabû kesek ispat nekirin. Lê feqet bawer dikim hem CHP hem jî HDP divî warî de êdî pisporin. Yani hilbijartin ne tenê deng avêtina sindoqan. Parastina wê jî. Piştre jî parastina wan sindoqayê û her wayê ya taybet jî parastina tutanaga ser sindoqayê. Yani divî warî de gelek kemasiyên opozisyonê hebû. Lê beriya van hilbijartinan qenaatam ne ku devlet bi xwe jî rêlveyekê vedikir ji bo wê yekê partiyên din ji bilî HDP kesek ve tişe netkarî bunu Kurdistanê denga bidizin çima çünkü hemû tutanagê sandoqa destê HDP de hebû yê bi îmzeyên şil yani îmzeyên rastarast. Ji ber wê yekê netkarî bûn yani hinde zext û zulüm jî hebûn lê hemû tutanak destê hebû. Parastineka Aliyê din ev tutanak tune bûn. Netkarî bûn îtiraz jî bikin. Lê ev car divî warî de jî hezireyekî baş tê kirin yani qasî ku ez bînim ve hem ittifaka millet hem jî ittifaka ked û azadî bihevre hezireyekî baş bikin ama ev jî gelek bî mi fakat divir de dîsa jî Erdoğan ev haleta wiya doku ji bo hilbijartinê biryara xwe dabû pir haletekî asayî nebû yani ya bi rastî tam êdî xwe serê xwe tewan diye yani gotiye tamam ev car sone ediçim ve ji rêzê bigirî yan jî bi rengekî bazariyê xwe gel rayedarên nû bike ji bo pêşê rojê de neyê darizandin û falan bivan yan jî hinek planên din dibin serî de hene yani ji bo wan plana jî pêk bîne dibe ku hin gavan bavêjî bahsa teoriyên cuda cuda têkirin behsa derxistina krîzên mezin kaosên mezin têkirin ji aliyê vê desthilatê ve CHP'yê bi xwe behsa suîkasta ji bo Kemal Kılıçdaroğlu dibêjin û her wiha behsa suîkastên din tên kirin yani evana tiştê ji rêzê nine yan gelekî reheta ne ji bo tirsandina gel dibêjin ew her çi bikî her çi bikî nikare bi ser bikeve çünkü bi kawosê yekê mijdarê bi dest xist ama dîsa jî gel serî netewan kesek ji qada têkoşînê nereviya ev car jî wê werbibe ama ew dibe ku van riyana carekî din biceribîne ama wê tiştekî wisa diçi bibe bi qenaata min ya herî zêde zerar bibîne wê ew bin. Belê niham bên ser hêza Kurdan HDP hêzên demokrasiyê ittifaka ked û azadiyê gelekî tê nîqaş kirin danûstandin hene em dibînin ji aliyê desthilata faşîst AKP MHP niha me behsa wê kir dadgeha destûra bingehîn çawa biryarên nakok dide
çawa dixwaze serî civakê tevlî hev bike çawa dixwaze hedef bêne lîstokan li ew aliyekî li aliyê din tifaka millet heye çûna Meral Akşener vegera wê ew nîqaşên ku derketin holê bi wê re cihê Kurdan hedepe tifaka kedû azadiyê giringiya wan rola wan giringiya rêjeya dengên wan ku wê bêjin wê encama hilbijartinê diyar bike çawa ye çi rengiye rastî jî ku em naverokayê dakevin. Na du hilbijartin pêşiya tifaka kedû azadiyê heye. Yek têkbirina desthilata faşîst ya AKP û MHP. Du bi awayekî xurt cîgirtina li parlamentoyê. Yani nabêjim hilbijartina serokkomariya. Hilbijartina yekem ji bo wan têkbirina desthilata faşîst e. Angoşandina gelek parlamenteran ji bo meclisê. Ya duyemîn jî şandina parlamenteran ji bo meclisê wekî te got. Yani bi awayekî xurt divê meclisê de cî bigrin. Îja ji bo pêngava yekem yani ji bo ku carekî din desthilata faşîst bi ser nekeve duî warî de HDP yan jî heval ew pirseke me taybet e giringiya rûxandina wê lê bi taybet çi giringiya şandina gelek parlamenteran ji bo parlamentoya Tirkiye Meclisa Tirkiye heye. Siberoj divê parlamentoyê de wekî min got ya êdî ji niha pêve tekoşîn ji bo gelê Kurd û ji bo demokratên Tirkiye zêdetir dibe. Çi ew eger di parlamentoyê de xurt bibin di çêkirina destura bingehînek ya nû de ku bi salayê ji sala 1980 vir de nikarin destura xwe bigorînin. Ji ber ku yani desturekî demokratik naxwazin çêbikin ya duyemîn jî gava desturekî antidemokratik jî dixwazin çêkin êkûn li hember vê yekê têkoşîn didin berwan dibe asteng ama li wir divê carekî din ew nikaribin bê Kurda bê aliyên demokrat û pêşwerû çepgir û sosyalîst nikaribin ew destura bigorînin. Ji bo vê yekê jî herî kêm 720 parlamenter divê wê parlamentoyê de hebe. Ev derfet jî heye. Ev derfet jî bi rastî heye. Yani ne ku ji awayekî rêzê dibêjim. Yani êdî her tişt eşkere ye. Bi zext û zor û zulm û zindanîkirin û nizanim kuştun û falan û bêvanan nikarin vê hêza ji holê rakin. Ev çaxê wê ev hêza wê di qada demokratîk de xwe mezintir bike. Ji rêjeya dengan encama anketan jî xuya dike. Anket gelek lîstok tê de hene biz bawerî pê naydim ama tiştên ji gel xuya dike li hember rejima faşîst bertekên pir mezin hene û ji bo parlamentoyê jî ve qenaata min ew e ku piştgiriyekî xurt wê tifaka kedû azadiyê wê HDP'yê werek kirin. Yani ew jî xwe rengekî eşkere dike. Yani wê bandora xwe li paşerojê bike helbet em behsa demeke kin nakin te destpêkê jî got te got çend sal pêwîst ji bo guhertin ve guhertin. Tabii yani ji bo ku ew bi rastî jî madem kilît e rola xwe ya kilît ji bo pêşveçûna civakê ji bo pêşeroja gelên Tirkiye û Bakirê Kurdistanê wê çayê bi kar bînin. Yani derdê me ne ew e ku bi rastî ew tiştên ku heta niha digotin yani ji niha şûn de mer dikare gelek gengeçîl ser wê yekê bike ama êdî madem bi hevre jiyan esas tê girtin lê esasên bi hevre jiyanê jî bi awayekî yasayî jî bira pêk were. Yani ew yasayî çi ye? Di destûra bingehîn de hebûna Kurdan, zimanê Kurdî û her wiha gelek maf destkeftiyên din gere hebin. Yani ji mafê zaroka bigre heta mafê ajala. Gelek tişt bi awayekî demokratîk lazim e ji nû ve were çêkirin. Bi taybetî giringiya rêveberiyên xweser di vê erdhejê de xuya kir. Ew jî bi wê rêyê çêbî. Yani mesela xwe serî tena serê xwe tu dikarî ser xwe binê tena serê xwe îlan bikî. Bir rastî jî hêza te yê tu şerê xwe dikî û tu dibêjî min vê herema parast girt bin bandora xwe ez li vir ser xwe binê îlan dikim. Fakat xwe serî bi rengekî lehevkirinê çêdibe. Lehevkirin jî çi ye mewî dît 2013 û 2015 eger ev dewleta faşîst
ev peyvajı xira nekir bana ber bir müzakere ve demeşiye yani müzakere diyalog ber bir müzakere ve hat riya müzakere ile dolma bahçeye hat ilan kirin le Erdoğan peynli ve masaya xist. Yani jibo ciyane ki nu tu lazım müzakere ber bir peş ve biçim. من مدویواری دگوت دستوردانا کردان ریخستن بوینی لروشا خوال روشا آوارتا دستوردانا دولتی لروشا آوارتا بحثا دما عرض هجه کر بیچاوا هر کسی گوت جمرشی جهاتای جسمسوری جدیلوکی دولت نینا دولت نینا. نینا. Buna civaki yani rekstin buna civaka kurde. Yani tane dişaredari deste HDP'de bu se şaredari bu bore çınar bu bazit bu slopya bu her se şaredari çava. Ama ev akıl ne çiye dveyen bir nekin. Ev aklı kurda ya van heyam zor ya ser rekstin bure tekne çiye. Taybeti berhema ve pevajoya te bahs kiri 2013 2015 ev rekstin bun vur pikir geleki xurt bu medid be çava bu kolan qad be çrengi bun çava civak be derdu kule xwe be birine xwe dat ket muhtaci devletê ne bu. Tena seri xwe heyam ne tabi ev heyam ciddi de ama Kürt ji sala şestî virde carekî din xwe bi rêxistin kirine berê ve rêxistinê xwe danînê çêkirine û Kürt ji sala 84 virde jî de şere çekdariye de yani elbet çıkafayı diroki heye rezenini yani tişteki rezenini sadece nişkava dernek etiyor holi her ku peş ve çunu civak zedatir xurt kiriye xubrexstin kiriye yek ezmone kime dinci hey yani sala nodu nehav virde gelek şaredariyen heremi de deste kurda da bu. Beli. Yani evci takriben kulevleri 20 sal, bazda 20 sal ezmone ki da bu kurda. O tişteki dinci yani Kürt tenaseri xo embejin endame partiye xonene. Gelek meclisen partiyu saziyen din hene nav civakede ulu hemu qadan birexstin kirine. Yani qada juanandı, qada jinandı, qada aliyendin yen civaki de gelek aliyandı rexstin kirine. Yani eviyavak minakşi merevdi karibeji çarı hüvde lahmedi arteş çedbe 24 dakika şunde çarı çülü yekandı masaya krize ya Ahmet'e dicive. Yani eğer tu hezeki rexstin kiri nebi nodu çar rexstinin la Ahmet'e nabena 24 dakikada karın var ne baev. O saat de 5 vefteki heyeteki dişinin semsuri. Yani heyet berberet kevin. Ama hemuci ben nişandı de ku Kürt hinde hesani nikarın bıkın deri civaki yani ev dinavden. Maqsad ama gringiya rêveberiyen xweser bû ku di paşerojê de te jî got li meclîsê hêzên demokrasiyê Kurd bi hêz bin wê çawa wan mafan wê rêveberiya xwe ew rêveberiya xwe cihî xweser bi dest bixin helbet wê bibin xwedî hêz bibin xwedî gotin ji bo bi destxistinê van mafan herî dawî te du xal dest nîşan kirin gringiya yek روخاندنا دستلاتا فاشیستا AKP MHP تکبرنا وی یک جی خردکرنا هیزه المجلس ام سریا یکین هم هری داوی باخون گرینگیک چاوا الپیشیا مجبو کسین کو مثلا لوکسا هن کسا هي بيجن بتمام چارد گولانه به دنگی خونادن اتفاقا ملتم دنگی خونادن قلشتاروغلو پشتی هن هفدیتنان هلبتن بحثاویت کن yani lüks هي کو تبيجي والله ناتش مسرسن دوقانز boykot بكم yani lüks هي وصل بيشيا ملت قال كسان ev yapacak jigreday siyaseta ittifaka milleti yani eğer siyaseta ittifaka milleti de guherin ekber biçaf tünebe yani evji ve işareta bidin u bejin ku ev siyaseta kırkirine siyaset ame o pişti hilbijartineji eme heman rengi bimeşin ev ne mümküne ku yek aliye ki embejin ittifaka kedu azadiye u her vahiyen demokrat u peşveru denge xubidne ve ittifakı. Yani eko siyaseti aşkere bike helvesta ittifaka milleti. Hatta nuhad nav ve ittifakıdı
دو دیترین جه هف جدا درد کبی یک دیتن جه آلی مرال آخشنر به تی تمثیل کرن آلی دنجی آلی دن یه اتفاقا milletini yani Tayyip Embej'in Neri'nin Ali Babacan ve Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Düğü varide cüdahiye kilur xuyadı ki ev Ali ku diyemin edbejim zedetir ser guherine dağıbın yani ev guherin ve çavabı bir çeşitli bir beguman siyaseta peşin rojen peş ama dıvır da navandacı dübendeye tabi teşekkür edince he Ali Meral Akşener çüyün hatına xu ve listik ekkir xulavaz kir. İca dıvır da her çid bir birabbe. Em lehemberi van, hemberi statiye van tekoşna xud dominin. Yani ev naive maneye ku tek birine Erdoğan jibo siyasetaki nu ya kırkırne reylevan veke. Eğer tiştek sahibi şu ev alternatifa riyasi emine ev bir namzet xu derkevin peş çe halivan he bravo da hali xuda bed. Şu hek gotuna xoy davine gotiye ne kiriye bele. Ne mi? Faz jibo ekeci şu aşkere gotin. Emli bendene namzet serok komariye yatfaqa millet varel gelme hevditin bike. O ev hevditinci hevditina vek hevalı. Yani ev nikare serdesti live itfaqa kedu azadiye bike. Düğü varide vek aliyen vek hev ve gel hevrunun begman ve müzakereci bikin. Fakat ev müzakere ne müzakereye? Ez de hükümet edici bikin falanı bevan nizanın vezaret bedinin şuvana derdivanlı ne? Çıma derdivanlı ne? İttifak ekidine. Gava bebin hükümet hezavan terbike ev hükümeti kudam. Şu hede peçen car dibêje di bêrêgezê me demokratîk bûnê me eşkere kirine îlona 2022 pir zelale herkes dikare berê xwe bidiye lê binere. Ama tiştekê siberoj gava çû parlamentoyê tu xurt bî û hêzawan têrî hükümetê neke tu dikarî wê çavê ji bo hükümetê ji bazarî li gel wan bikî. Koalisyon iktidatînî yani probleme veş xwe yani ew dixwazin ji parlamentoyê yasayan derxin. Ku hêzawan têr neke wê çi bikin? Wê bên bernigete. Tu wê hatina wan ji bo çi tê bikarbînî? Ji bo pêşketina demokrasiyê. Ji bo pêşketina dawxazên te, ji bo pêşketina ew biryarên ku te 2021 de qebûl kiriye û 11 xal ji raya giştiye ragihandiye. Ji bo wan tê hesabên xwe bikî. Ama di vê heyamê de yek tiştek ji wan tê xwestin. Êdî ew siyaseta qirkirinê ji holê raket. Ji bo demokrasîbûnê, ji bo demokrasiyê pêşî vekin. Problema herî mezin jî ew e. Lê ji xeyînî wî bi awayê din hebe Kurd û dostê Kurda heta niha bi çi şiklî tekoşîn dane wê ji niha şûn de jî tekoşîna xwe dev jê bernedin bimeşînin. Ew qas basît e. Xwedî rêgez e, xwedî rê ye, riya xwe zelal e. Helbet dim hû 5 roj mane em 66 rojmane ji çardê Gulanê re niha Newroz jî tê qadên Newrozê germin xwedî gotinin xwedî peyamin taybetî li Bakurê Kurdistanê li bajarên Tirkiyê jî helbet girîngiya wan qadan em bi kurtî tijekirina wan qadan beriya vê hilbijartinê çûna ser sindoqê. Newroz bêguman yani ji bo gelek Kurd jî û her wiha gelek gelên rojhilata navîn jî dijîn rojekî gelek mühim e yani roja nû Newroza rojhilata navîn û ya gelek Kurdistanê ji niha ve Newrozê madem tanî roja vê ez pîroz bikim lê tiştekî din jî heye qenaatam ne ku di vê Newrozê de ve hemû partiyên din jî Newrozê bixwazin ji bo xwe bikarbînin. Lê xwediyên Newrozê ve dîsa milyonan qada bi rojên xwe pîroz bikin wek rojekî rojên berxudanê wek rojekî rojên têkoşînê her wê ber bi pêş ve bimeşin. Di wî warî de qet şika min gumana min tune çima çünkü dema siyaseta qirkirinê li vî welatî bi awayekî herî zor û zehmetî di nav zextan de jî pêş ve dibirin net karîbûn pêşî li Newrozê bigirin. Çünkü gel Newroza xwe xwedî derket îsal bawer dikim ve zêdetir xwedîtî derkem xwedîtî bikim fakat tiştekî din jî heye divê em wî jî bîr nekin
ارتجکی پر مزن چه بو اشکی پر مزن ولات بهه و جبویه که جی شخو بریار جدانه که ای سال نوروز نه تنها سری خو وقت پیروز کرنا نوروزه هر وها مزن کرنا پشکریه جی ام دوی جی وکه نوروزا مزن کرنا پشتوانیا مقدورین عرضه جی ته پیشوازی کردن زور سپاس هوالپیم جبو که وقتی خو وقتان هاتی استودیوی البته مجارین کومانی قاش کر هید روزه ودن دم زیادتر مایا اما هی زیادتر کورتر و مجاران داکوین سپاس